Kovarek a Kurdî çap bû. Li bajarê Amedê danasîna kovara bi navê Xêz û Xêza Çîroka Bajar hat li darxistin. Rewşenbîr, nivîskar û berpirsên şaredariyê di merasîma danasînê de amade bûn. Armanca çapkirina kovarê wisa hat amajê pêkirin ku dixwazin bi vê kovarê zimanê Kurdî xurt bikin û kesên ku dixwazin xwe fêrî Kurdî bikin an jî zimanê xwe pêş bixînin bi berhemek hatiye amadekirin. Îroj bo me rojekî taybet e weke ku hûn zanin kovarê me an jî mîzaha me an jî rexnegiriya me di çanda me de weke bi awakî devkî hûn hemî jî zanin ku çi qas xurt û dewlemend û bi tolerans e. Toleransa wê di wê radeyê de ku pêwîstî pê nake tu bêjî rexneye ji xwe gava rexne tê tekirin an jî civat bi xwe dema nav xwe de nirxandinekî dike awa mîzahekî wisa dike ku yani pêwîstî şîrovekirinê nake û ciyê xwe digire rast rast. Armanca me bingehîn xwendin nivîsandina Kurdî belavkirine xêza roman jî tiştekî taybetê di wêjeya cîhanê de ye û hevalê me dixwazin di wêjeya Kurdî de jî cih bigire. Lewra her hejmara ku derdikeve em bi kurmancî û zazakî çap dikin wek online li ser bajar.tr'yê tê weşandin. Lê hejmara ewil dema me çêkir me viya soraniya wî jî çêkir bi sê zaravaya derkete. Em bi vê danasînê hêvî dikin ku kesên li başûr be rojhilat be şaredariyan parêzgehên ku bi beşên wêjeyê re alaqedar bibin heke bixwazin ji me wek şablon ev kovar her hejmara ku derket em ji wan re bişînin ew li gorî xwe naverokê wê da bigirin em dixwazin vê yekê pêk bînin. Kovara karikatür, mizah an jî bi navên din, çîrokroman, wêneroman, jariyê gerînên deya parastin û pêşvebirina zimanan a daireya karên çand, huner û civakiya şaredariya bajarê mezin ve tê amadekirin. Bi armanca komkirina çîrokên gelerî, modern û ên bajarê Amedê û Kurdistanê bi karakterên vî welatî ve bidin hevdû û bigînin gel. Wêneromana hem ziman, xwendina ziman باور دکم پیش بکوه چونکی حیا پرورده چه نبه دست جبان دست پیک وان کوورا علیکاری نتن زاروکا یک بخوازن کردی به علم جمهورا خیر بی و نتن کرمانجی و نتن دیالکت دنجی باور دکم خیره ویا کارن سدهوکا جی وشانان بکن جبرکو تشتکی آقاس حسانه کوی بگرن بگرن سر دوکی کدین بیشن روزاوای قامشلوی بوشینن بدهوکا وداره کوبه خواندن ایشه دروزایه جبروی تشتکی پراتیک جبونا کو کوارک یا وشانک تنه وشانک به چند دیالکت و چند دوکا وقت پریودیک چهار پرچه کوریسان به وشاندن. Parêzgehê ki bixwaze kar û xebatên Tê diyarkirin ku di kovarê de nivîsên bi sê zaravayên Kurdî, kurmancî, zazakî û soranî cih digirin. Her wiha kovar bi onlinê jî heye. Jariyê din ve wêjekar dibêjin bi vê stylê wê şaredariyên çar parçeyên Kurdistanê hege bixwazin dikarin ji bo wan alîkarî jî bikin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.